Piştî gefên Tirkiye bi berdewamkirina operasyonên xwe li Rojavayê Kurdistanê bi du rojan û hişyariya Rûsyayê jê re, Tirkiye dibêje netêgihiştinek di wê pirsê de heye û ew operasyona xwe encam nadin. Sergî Lavrov wezîrê derveyê Rûsyê di roja çarşemê di Kongrekê Rojnamevanî de ragihand ku balyozê Rûsyê li Enqereyê peywendî lêgel berpirsên Tirkiye derbarê zelalkirina nûçeya destpêkirina Tirkiye ji operasyoneka leşkerî re li Bakurê Sûriyê kêre. Lavrov amaje kir Tirkan ji dîplomatkarê Rûsî re tekez kir netêgihiştinek di vî derbarî de heye û Enqere tu gomanên wê di karê Rûsya di Sûriyê de tune ye. Roja duşema borî jî Mevlût Çavuşoğlu wezîrê derveyê Tirkiye di lêdwanekî rojnamevanî de ragihand ku Amerîka û Rûsya bi tu awayekî pabendî rêkeftinan lêgel Tirkiya derbarê rojhilatê Çemê Feratê nebûne û eger xalên rêkeftinan bi temamî neyên bicîkirin, wî demî Tirkiya neçare dubare êrişê bo ser Rojavayê Kurdistanê û rojhilatê Çemê Feratê dest pê bike. Ji aliyê xwe ve jî Lîwa Îgor Kunaşînkov berdevkê bi navê Wezareta Berevaniya Rûsyê roja sêşemê 19 mijdarê ragihand bû. Lêdwana wezîrê derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu derbarê nevcîkirina Rûsyê ji peymanên wê re û gefên berdewamkirina operasyona Tirkiye li Bakurê Sûriyê ku eger heye rewşê aloztir bike, cihê matmabûniyê lê cem Wezareta Berevaniya Rûsyê. û di nêrîna Rûsyê de gaveka bi vî awayî dê pirsgirêkan zêdetir bike, ne ku çareser bike û ew yek di rêkeftina Sûdşî de ku her du serokan Putin û Erdogan li ser imze kiriye dide xuyanî. Her wiha jê dernê mîdyayî ser bi Tirkiye ve li ser zarê Wezîrê Berevaniya Tirkiye Xelûsî Akar gotibûn ku Rûsya û Tirkiye bi niyazên karûbar ne zêdetir li beramberî îstîfzazên li beramberî encamdana gerên hevbeş li Rojavayê Kurdistanê bikin û Tirkiye û Rûsya pirsên girêdayî karnene bêhtir li Bakurê Sûriyê gengeşe dikin. Ev lêdwana Lavrov jî piştî 48 demijmêran li ser wan raportên mîdyayî tê wekû bersivekî ji gefên Tirkiye re.